Berovajîkirina rojevê, li Bîzansê zayînda melaîketa û li Rojava azadiya Ocalan. Destkeftên Kurda yên di sedsala bîstan, di çaryeka dawiya sedsalê de li gorî pîvan û zagonên navdewletî Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi fermî ava bû. Ger di destpêka sedsala 21an de Herêma Rojavayê Kurdistanê jî bi wî awayî bikeve nava pergala siyasî ya navdewletî wê demê dê şikandina ziviroka bêbexta Kurd pir hêsantir be. Lê belê Rojava hin jî di bin xeteriyeke mezin de ye. Gefên Erdogan ên herî dawî di sêyî dehî 2020an de dibêje, herêmên terorê yên ku hê jî ji li Sûriyê hene wek ew sozên ji me re hatî dayîn werin paqijkirin an jî em ê herin û em ê bi xwe paqij bikin. Nirxandina Wezîrê Derve yê Rûsyayê Lavrov ya li ser Rojava dibe rojeva pirsgirêka Kurd biteqe. Ev hemû daxuyanî dide xuyakirin ku Kurd wê hêjta dê li rojên tarî û dijwar de derbas bibin anku tiştek bi dawî nebûye û her tişt dikare ji nû ve dest pê bike. Ev gotarên Erdogan û Lavrov demê ku krîza Qerebaxê berdewam dike hatin dayîn. Diyar dibe danûstandin û hesabekê siyasî di navbera Rûsya û Tirkiyê de heye. Bi rastî ne tenê ev du dewlet a. Her kesekî ku dixwaze gavekê li Rojhilata Navîn bavêje ew ê dawiyê de pêwîst bibînin li ser pirsgirêka Rojava û Kurdan nîqaş bikin. Nîqaşa li ser pirsgirêka Kurd dê di hemî nakokî û lihevhatina pergala siyasî ya cîhanê de rolekî bilind bileyîze. Kurd çi dikin? Danûstandinên di navbera ENKS û PYND rewşeke ku hemû Kurdên hişmend ji nêz ve dişopînin. Lê mixabin pkk wan hewldanên yekîtiyê tenê wekî mijarek mijûlkirinê û naveroka danûstandinê valakirinê rol dileyîze. Pkk ji bo ku wesayeta xwe li ser Rojava wenda neke, ew ê ji navbirina hemû Rojava bide ber çav. Bi çavsorî metirsiyê li ser hevdîtinê çêdike. Beriya her tiştî ew nahêle Rojava bi rojava xwe ya sereke têkildar be. Ev hemla Ocalan jî serê xwe girtiye û diçe. Erdogan dibêje divê rêxistinên terorê li Sûriyê biqetin. Mîna nexşeyekê paralel rêxistina ciwanên a girêdayî PKK jî li Rojava ji bo Ocalan di bajêran de meşan li dar têxe. Li ser sînorê Tirkiyê bajêrê Dêrikê bi wêneyên Ocalan xwepêşandan çêdike. Wateya wê çi ye gelo? Belê, binêrin, li vir rêxistinên terorî hene. Ji bo Tirkiyê dîsa êrişî ser Rojava bike, bo Tirkiyê meşrûtiyeta navdewletî tê çêkirin. Dagirkeriya dewleta Tirk û rêwresmên wê yên emperyalîst rastiyekî mîsoger e. Dewleta Tirk hebûna xwe li ser tunebûna Kurdan damezirandiye. Ti têkiliya wê yekê bi Erdogan û partiyeke dîn re tune ye. Ev yek bi reqemsiriyên hebûna siyaseta dewleta Tirkiyê ve girêdayî ye. Ev dagirkeriya qedîm ne ew qas sist e ku bi sloganê Bijî bijî ve têk biçe. Azadiya Kurdistanê û berxwedana li dijî emperyalîzma Tirk karekî pir cidî ye. Ne kêşeyekî ew qas sivek e ku bi meş û govend û dirûşman çareser bibe. Awayê rêvebirina Kurdan ya nû, govend, dirûşm û meş. Lê pkk civata Kurdan aniye merheleyeke wisa ku gelê Kurd rêka tekoşînê ji bîr bike. Têkoşîn çi ye û ew ji bo çi tekoşîn dikin? Ew argumanên navdar in ku civak pê tê îdarekirin wekî seks, werziş û huner û ol. Pkk şûna va tişta tiştê nû xuliqandine. Wekî govend, meş, dirûşm û şehîd. Girseya pkk li ser wan çar argumanan sereke dimeşe. Kesê ku tilîliyan dide û dirûşmeyan diqîre we dizane ku wan dewleta Tirkiyê ji nav biriye. We difikirin ku dê Kurdistanê bi dirûşmeyekî were damezirandin. Ciwan û keçên li Rojava bi coşa ku ji mal û malbatên xwe azad dibin û dirûşma qîr dikin û govendê digirin. Pkk jî bi zanebûn wê yekê wek şoreşeke mezin nîşan dide. Lê belê ev enerjiya girseyî bê wate tê valakirin û ji bo kanalên pkk dixwaze diherike. Wekî din bi gotina Bijî Ocalan qasî misqalekî mifa nade Rojava. Li Efrînê bi hezaran kes bi heman dirûşma qêriyan. Lê ew ji bo rizgarkirina Efrînê têrê nekir. Qeşeyên Bîzansî ya dema ku Stenbol hatî dorpêçkirin li ser zayenda meleyaketa nîqaş dikir. Divê welatparêz û netewperwerên Kurd ên rast xwe ji vê rojeva bêserûber rizgar bikin. Her kesekê ku dinivîsîne divê nîşan bide ku ev rojev rojevekî xapînok e. Tê gotin ku gava Stenbol di sala 1450 de ji hêla Fatîh ve hatî dorpêçkirin, qeşeyên Bîzansî li ser zayenda meliyaketa nîqaş dikirin. Encam, Fatîh Stenbol dagir kir. Mînakek baş e ku em bizanin rojevên xapînok çi encamê dixuliqîne. Niha her roj li Rojava ji bo azadiya Ocalan derdikevin kolanan. Ev yek dê wekî nîqaşkirina zayendeya melyaketa li me Kurdan jî dê bide windakirin. Du armancên bingehîn hene ku pkk ciwanan bîne kolanan. Yekem dibêje, Ez berpirsyarê hêzên siyasî yên Rojava me, ne General Mazlûm e. Werin min re têkiliyê daynin. Duyemîn ditirse ku gel nakokî li navbera xwe de çareser bike û bingehekî netewî ava bike. Pkk dixwaze pêşî li vê gumanê bigire û hevdîtinên Yekîtiya Rojava bê wate bike. Bi rastî jî diyar dibe ku ev siyaseta partîperestiya pkk qasî armancên dagirkirina dewleta Tirk metirsîdar e li ser Rojava.